Rêcan. Te dît dîsa çilk dipijiqin nav çavê me. Navê vê baranê barana nişkava ye. Çiyayê hember wekî xaçekî li hev badayî geh xar dibe geh radibe li ber bayê, tu dibêjî qey zeman li vir ketiye nav tayê. Heyv combî di nav ewran da wek kustîrka zîviniyê tilîka diya min ê ku di nav teşta hêvîr da. Te digot qey bavê min zontê xwe yê 5 kîlo di binê vê bîra kûr li kêvir da. Çîk radibin li binê erdê, çîk vedibin rûyê erdê. Çaxa zaroktiya min bêhna axê dihat piştî baranê li bajarê Deşta Sor. Bêhna axê negihaşt qirika me vê carê. Zû bî herî vê carê rê pê ra, zû herimî ax xweşiya can pê ra. Bajêr çirayên xwe zû vemrandin, malên rûnik zûtir gunahbar dibin, ew diyar dizanin. Tiliya dilreşa di tariyên bê serî û kor de yekser wan malan nîşan didin. Lê dîsa jî wek çûgekî li şenqûrê filitî belav bilind bûn perê dara pê ra, mal mezbût in, rê û rêvî ji kê ra. Te digot her tiştî zanibû kem birîndar in. Şêniyê cîhanê dîsa li bêkes û birîndara nediyar in. Tenê heriyek wekî zemaqê mabû wê jî nigê me dixwarin. Şerp û tep, şerp û tep. Nigno ez qurban, kerb û kerb, kerb û kerb, lo dilo ez heyran. Em ê bikevin, em ê lox bin, em ê tot bin, com bin, biqelişin, em ê biterişin, lê em ê bimeşin, em ê bimeşin, stêrk tenê bi meşê geşin. Em ê bimeşin, em ê bimeşin, ezmanê seknê her tim reş in. Devê va birînên nexuya Rojekê were yê bikevin wê çaxê rêviyê wekê min î bê heş jî yê bihewin ji ber ku rê can e.